Prensîba nehan, Qebûlkirina Mesîh. Ji bo ku em bibin civakên bawerî yên rastîn, divê em Xudan Îsa Mesîh qebûl bikin û bihêlin ku ew kontrola dil û jiyana me bike. Peyxamba Yuhenna beşa sisê ayeta 14 û beşa yekem a ayeta ji milyaketê Dêra Lodîsya re binivîse. Ji hêla erdnîgarî ve em hîn jî piçek rojhilat diçin dêrê ku bi qasî si mîl dûrî Fîladelfiya ye, navê wê Lodîsya ye. Ya ku em di beşa dawiyê ayeta 14 û yek ayeta 16 de dixwînin ev e û ji milyaketê dêra Lodîsyan re binivîsîne, Amîn, ev e ku dibêje mîna ku ew nigihîştibe dawiya dawiya vê qonaxê di navbera van dêran de. Şahidê dilsoz û rast Îsa dibêje ku ez ê rewşê wekî ku heye bêjim. Destpêka afirandina Xwedê 15 ez karên we dizanim, Dîsa ez heman hevokê dibêjim, ez dizanim karê we bi vir re ez dipeyivim. Tu ne sar û ne jî germ î û li vir rêbaza analojiyê bi kar aniye. Tu ne sar û ne jî germ î. Xwezî tu sar biya an germ î. Îcar Ji ber ku tu sar î, ne sar û ne jî germ î, ez ê te ji devê xwe bitifînim. Sê mînakên ku Îsa di vê peyamê de da bi kar tîne hene û pêwendiya wana çandî pir girîng e heye. Li gor şert û mercên ku bajarê Lodîsya tê re derbas dibe, bo nimûne kanalek avê hebû ku bi kîlometrayan di binê erdê de dirêj bû û diçû bajarê Lodîsya û çavkaniya avê bû û dirêj bû. Ji ber vê yekê gava ku Îsa li ser sarbûna wan dipeyivî û vê hev hengagiyê bi kar tîne, ew bi rastî dizanin ku wataya gotinên wî çi ye. Wan dizanîbû ku tê çi watayê, ku vexwarina ji vê yekê ji ber ku av bû, av ku ji wan re tê bi vê rengî tê vegotin. Fareh, hûn dibînin ku Îsa analojiyên bi çanda herêmî û tiştên ku li vê bajarî taybetî diqewime bi kar tîne. Em berdewam bikin, mebesta wî çi ye dema dibêje tu paqij î? Kesên ku ez pê re dipeyivim rast in an na? Hinek dibêjin ku ew ne dirust in. Hin yanê ne fîzîkî bûn, mîna mirovên dêra Korontî bûn û îhtîmala vebû. Rewşa dêra Korontî çawa bû? Birano, min nekarî bi ruh bi we re bipeyivim, lê bi bedenê wek zarokên di Mesîh de. Ma ev dêra Lodîsyan diyar dike, ne germbûn û ne jî sarbûn. Bi Xwedê ez ji vê sohbetê hez nakim. Min ne xwarin lê şîr da we ji ber ku we nikarîbû lê niha ji hûn jî hûn nikarin çimkî hûn hîn ji bedenê ne. Ev gotin bêguman vê dêrê ku li Lodîsya ye. Madem ku di nav we de çavenbarî, pevçûn û nelhev heye, ma hûn ê ne bedenî ne û li pey mirovan dimeşin. Bi gotinek din, ez ji we re dibêjim, eger ne diyariyên ruh ên ku ez dizanim ku hûn hene û hûn çawa hatine ba Mesîh bûna, min nizanibû ku hûn bawermend in an na. Dibe ku ew dêra Korintî be, lê dibe ku dêra. mirî jî be, mîna dêra Sardîs. Û ji milyaketê dêra Sardîsê re binivîse, Yê ku heft ruhên Xwedê û heft stêrkên wî hene, wiha dibêje, Ez karên we dizanim, navê ku te sax ew tu mirî ye. Mirina ji ber guneh û kirinan her du alî jî dibe, lê ne ji dil ne bi îradeya Xwedê bû. Îsa peyvên bi girîngiya çandî ya pêhemba bi kar tîne, ez dipeyvim. Ji ber ku tu dibêjî ez dewlemend im û ez dewlemend bûm. Bi xatirê te ev bajar bi danûstandinên bankî navdar bû û gelek kesên dewlemend hebûn û dema ku erdhejek tune di salên şêstî yên sedsala yekê de têk lê ket, ew bi dewlemendiya xwe ewqas serbilind bûn ku wan piştgiriya aborî ji Romayê red kir û ew bûn yên ku bajar bi tena serê xwe ji nû ve ava kirin. Gava ku Îsa got. Ji ber ku tu dibêjî ez dewlemend im, wan ew fêm kir li ser mal û milkên wan ên maddî. Û gava tu dibêjî ne bawermendiya min bi tiştekî heye, ne hewcedariya me bi Roma û ne jî dewlemendiya wan heye û em dikarin kar û barên xwe bi rê ve bibin. Îsa ji wan re dibêje, Ku dibe ku hûn xwediyê gelek dewlemendiyên madî bin, lê ji aliyê manewî ve hûn nizanin ku hûn belengaz, bê pere feqîr in. Kor û tazî ne. Û dîsa mirovan bi tevahî ew fêm kir ku wî şiklan bi kar anî ji ber ku ew li dewlemendiya xwe dinihêrin. Û bala wan li ku bî? Lê tiştekî din jî heye di peyxamba Yuhenna 18 sisê de Îsa sê şiklan bi kar tîne ew wan fêm bikin. Ez ji we re şîret dikim ku hûn ji min zêr bigirin. Bi gotinek din, wan fêm kir ku zêr çi ye. Lê ez ji we re dibêjim ku ew zêr bi agir tê paqijkirin da ku hûn dewlemend bibin bi alê ruhî û cilên spî. Ev balkêş e ji ber ku ew bi lixwekirina herî û çêkirina hirî û çêkirina cil û bergên ku li hemû deverên Asyayê belav dikirin navdar bûn, hemû dewlemendiya wan ji vir dihat. Ez ji we re şîret dikim ku hûn cilên spî ji min bigirin Hûn pir serbilind in çêkirina cilan lê hûn hewceyî cilên spî ne. Da ku tu cil û bergên xwe li xwe bikî û şerma tazîbîna xwe eşkere nekî û çavên xwe bi kuxmê veşêrin, li bajar dihatin zanîn ku kulmek wan heye ku me li ser çavan dixist û bi vê awayî ew ê hev singiyê fêm bikin û Îsayê ku her tiştî dizane ji wan re got. Û çavên xwe bi kolf veşêrin da ku hîn bibînin ecêb e. Îsayê ku bi her tiştî dizane. Li nîvê çavên wan, li nîvê serbilindiya wan û li nîvê serbilindiya wan li xenîmet, serwet û nîvê pîşesaziyên wan nihêrî. Kor bûn û belengazî û ku wan ji rastiyê fêm nekir. Û gava meriv li van hemû tiştan dinihêre, tu dibêje belkî ew dêra bê bawer bûn, mîna dêra Sardîsê. Yan jî wekî min berî jî gotibû, ew qasî negihîştîbûn ku. Mîna Korintî bûn. Ayeteke xweş heye, ayeta 20 a ev ayet ji aliyê gelek kesan ve tê bikaranîn. Îsa dibêje, Vaye, ez li ber deriyan radiwestim û lê dixim. Çi derî? Civîn deriyê dêrê û em her gav vê ayetê bi kar tînin dema ku em mizgîniya ku Îsa li ber deriyê dilê me radiweste û em dikarin bi her awayî wê bi kar bînin. Ji ber ku ez berdewam dikim û diaxifim. Ger kesek dengê min bibihîse, ger tenê kesek hebe ku dengê min bibihîse û wî dêrê ve wî derî vekir, ez ê herim ba wî û bi wî re û ew jî bi min re şîvê bixwim. Bi xatirê te Îsa dibêje, Kî dizane ku Xwedê we bi kar bîne da ku rastî û ronahiya ku di wê rêberiya dêrê bike? Ayeteke pir xurt û çi bi hêsanî tê rewşa me çi bû û rewşa me çawa bû? Hêviyek bi Îsa re heye û ew li wir li wir e li bedenê ye ku were hundir da ku bi kar be jiyanê û nibînê bîne jiyana mirovan. Ev me digihîne pirsa sebkluflîk ku em bersîvê bidin. Gotinên Îsa yên ji dêra Lûdikiyayê re çawa behsa gelek dêrên îroyîn û hewcedariya wan dike ku Mesîh bikin serê dêrê. Ger hûn dev ji ramana serpêhatiya xwe yên kesane berdin, hûn ê xwe nefret bikin û li dêrên mirî yên zindî bifikirin. Îro gelek dêrên dişibin dêra Lodikiyayê hene. Lê hêviyek heye eger kesek derî veke ez ê herim hundir û bi we re û ew jî bi min re şîvê bixwim. Ji ber vê yekê Îsa hat jiyan bidin.